Komisyona Netewên Yekgirtiya Bilind ji bo mafê mirovan hişyarî ji bilindbûna matirsiya belavbûna nexweşiya bi kom ji vîrusa koronayê li zindanên Sûriyê da. Amaje kir tanha Deshilatê Sûriyê tûrêkarên pêwîst di vê derbarê de nekirine. Berdevkê bi navê Komisyona Netewên Yekgirtiya Bilind ji bo mafê mirovan, Robert Colville di lêdwaneka rojnamevanî de roja înê sisiyê Nîsana 2020 ragihand. Niha rewş li hemî zindanên fermî demkî lê Sûriyê de dê metirsiyê de ye. Bi taybet li zindanên navendiyên rejima Sûriyê ku te jî girtîne, her wiha li her çar girtîgehên ku ewlehiya rejima Sûriyê birêve dibe, zindana Seydna ye ya leşkerî rewş pir metirsîdar e. Colville dazanîn ku hejmarek raport gihiştine li berdestê wan derbarê rewşên jiyanêjdestdanê li Seydna ye. Her çar navend û girtîgehên şaxên ewlehiyên rejima Sûriyê di encama eşkencedan û birîna guhpêdana bizîşkî li ser girtiyan berya ku korona ango Covid-19 berya ku korona ango Covid-19 jî derkeve. Amaje kir beşek ji girtiyan li Sûriyê lê beramberî nexweşiyê di encama hin nexweşiyên dirêj ango nedemkî de ku hejmarek ji wan ji ber danûstandina tund û rêkarên rejimê di dema girtinê de rastî wan hatine lawazin serbarî nexweşan temen mezin zarok û jin jî hene. Got ku ji ber hejmara girtî û binçavkiriyan ya pir di zindanên grûpên çekdar de li bakurî Rojavayê Sûriyê jî matirsiyeka mezin heye. Komisyonê daxwaz ji rejima Sûriye û grûpên çekdar kir rêkarên bilez encam bidin wekû hemî welatên din li cîhanê. Hejmarek zêde ji girtiyan serbest berdin da ku rêgiriyê li belavbûna koronayê û mirina hejmareke bêhtir û azaran piştî 9 salan ji şer û kuştinê û rûxandina sîstema tenduristî û derbîderiyê bikin. Her wiha daxwaz ji hemî aliyan kir rê li ber aliyên ektîv û mirovî û tîmên bizîşkî vekin da ku karibin bê rêgirî bigihine zindan û girtîgehan ji bo şopandina rewşa girtiyan û destnîşankirin û dabînkirina pêdiviyên wan. Komisyona Netewên Yekgirtiya mafê mirovan di dawiyê de daxwaza sivikkirin yan rawestandina sizayan di deman ha de kir. Ji ber ku ew siza rêgirî li derbaskirina derman û alavên bizîşkî bo her beşekî ji xaka Sûriyê hevdemî belavbûna koronayê dikin. Amaje kir eger niha tûrêkar jê re nehatine kirin dê rê li ber bersiva bilez û ektîv û guhpêdana tenduristî ya pêwîst ji bo rêgiriyê yan kontrolkirina vîrusa koronayê bigire di encam de egeriya zirareka mezin dê jiyanêjdestdana welatiyan de li Sûriyê heye. Her wiha metirsiya xwe ji bikaranîna hin aliyên şer lê Sûriyê ji xizmetguzariyên sereke wekû ava vexwarinê û elektrîkê re mîna çekekî daxuyanî. Got ku ew yek jiyana hejmareka mezin ji welatiyan rastî metirsiyê dike. Di demekê de ku dabînkirina wan pêdiviyan ji her demeke beriyan ha girngtir e ji bo alîkariya xelkê û xweparastina wan ji koronayê. Alî Umar